Rêkxirawa Koça Nîvdewletî raportek sebaret awareyên Musil belav kiriye û li dîv wê raportê zarû bi rêja 55 ji sedê ji awareyên Musil pêk dihên û li dîv wan datayên di raportê de belav bûyn. Li wê devera taybet ji bo hewarhatina awareyan li Firokexana Geyare ji layê Rêkxirawa Koça Nêvdewletî ve hatiye çêkirin, ji sercemê 49,564 awareyan 28,387 ji wana zarû ne. Û her dîsan li devera duwê ku dikevîte Hacî Elî li başûrê Musil ji sercemê 34,561 awareyan 20,390 zarû hatine tomarkirin. Her duê raportê de behsa rewşa awareyan hatiye kirin û ew çende rûn kiriye ku hejmareka zora awareyên Musil dîmenên kuştina dayk û bav û endamên xêzana xwe dîtîne û li demê awarebûna wana karîgerî li ser barê derûnê wana dirust bûye û rewşa wana dijwartir lê hatiye. Û li dîf raporta Rêkxirawa Koça Nîvdewletî digel berdewamiya operasyonên serbazî de awarebûna akinciyên Rojavayê Musil bi şêweyekê berfireh berdewamî heye û bi tenê li demê pênc rojên borî de 25,000 kes ji Rojavayê Musil aware bûyne. Û ji derekê ji Supayê Iraqê aşkera kir, zêdetir ji 300 welatiyên medenî şiyayne li taxê Dendan li Rojavayê Musil birevin û şerekî giran di navbera hêzên êmnahiyên Iraqê û terorîstên Daiş de berdewamî heye li wan deveran. Û li dîv dimayîk amare ku ji layê Wezareta Koç û Koçberên Iraqê ve hatiye belavkirin, her ji destpêka operasyona azadkirina Rojavayê Musil ku li 19 heyva Şubatê dest pê kiribû, 690,000 kes ji wî beşê Musil aware bûyne û tekîd ji zêdebûna hejmara awareyan kir ku fişarên zêdetir li ser hikûmeta Iraqê dirust dikin.